Pêvajo berbikove diçe. Hesen Hüseyin Deniz. Bîstûyeke sibatê roja zimanê dayîkê ye. Lê Kurd hîn li welatê xwe ji bo zimanê dayîkê bi bedersa hilbijêr tê digoşin. Ev eyb û şerma herî mezin ji bo Kurdan, ji bo dewletên desthilat û cîhanê ye. Divê Kurd bi lez û bez azadiya xwe bi dest bixin û zimanê dayîka xwe bikin zimanê perwerde û danûstandinê. Kurdên bi Kurdî dizanin, lê bi zarokên xwe re bi Tirkî diaxivin jî divê ji xwe şerm bikin û li xezîneya zimanê dayîka xwe xwedî derkevin. Ji bîr mekin, ger zarokên we bi zimanê dayîka xwe neaxivin, bi mirina zimanê xwe re hûn jî dimirin û dibin kesekî eslê xwe înkar kiriye ku wek Tirk tê binavkirin. Gava hûn bibin Tirk, di rastiyê de hûn êdî Kurdekî mirîne. Bi vê navgînê cejna zimanê dayîkê bi hêviya azadiya Kurdî pîroz dikim. Li Tirkiye û Kurdistanê guhertinên dijber baweyeke berbiçav bi pêş de diçin. Gava ku aliyê Tirk ê dibin rêveberiya AKP de desthilatiya xwe ya dîktayî xurttir dike, aliyê din ê dibin rêveberiya tekoşerên Kurd de bîrdoziya xwe ya demokrasîxwazî ve digere civakên derdorê. Ev her du alî nêrîn li seranseriya roşilata navîn û cîhanê di nav pêvçûnekê de ne. Aliyê Tirk AKP dixwaze bi hemû derfetên xwe aliyê Kurd daxwazên wê û têkiliyên wê tune bike. Aliyê Kurd jî dixwaze bi rêyên dijberên wek têkiliyên dîplomatîk, bangên aştiyê vî êrişa aliyê Tirk têk bibe û li şûna wê çareyeke nermtir derxîne holê. Li Sûriyeyê jî pêvajoya tê rêvebirin kêm zêde bi vî awayî ye. Hebûna çekan al Rojava ya di dest aliyê Kurd de tenê ji bo ewlekariya aştiyê tê bikaranîn. Kurdan hîn heta niha wek hêzeke Tirkan, an Ereban, an Person êrîş nebirine ser milletekî din û axa wan, mal û milkên wan ji destên wan negirtine. Di rastiyê de ger ne Kurd lê milletekî din li Rojava xwediyê wê hêza mezin û Kurd a leşkerî bûna, niha li Sûriyeyê ew ê bûbana desthilat. Çi Beşar Esad, çi bavê wî Hafız li Sûriyeyê gava rêvebir bûn, tu carî jimara malbata wan di nav gelên li Sûriyeyê de neya herî zêde bû. Ew ji nav civaka Elewî dihatin û jimara Elewiyên li Sûriyê ji ya beşên din ên civakê kêmtir bû. Lê hêzên navdewletî desthilatî dabû dest wan û wan bi 10 salan civaka Sûriyeyê bi rêvebirin û civakê ev yek qebûl kiribû. Îroj hêza Colanî jî qasiya Kurdan nexurte. Ger hêzên navdewletî li şûna Colanî ji Kurdan re bigotane em pişt xwe, niha li Sûriyê şiyandarî wê di dest Kurdan de ba û Kurdan wê rêveberiyeke dadwertir li wir saz bikirana. Tevî ku civaka navdewletî wiha nekir, lê ev nayê wê wateyê ku ew derî li ber Kurdan hatiye girtin. Colanî wê bi zihniyeta xwe ya îslamîst û paşverû nikaribe zêde li ser wî kursiya rûnê. Ji xwe danûstandina wî ya bi dewleta Tirk re û nexwastina pejirandina mafên gelê Kurd, lewaziya wî ya herî mezin e. Li aliyê din dewletên ew kirine rêvebir, bi xwe dibêjin ku ew kujerek e. Yani heta demekê temenê wî heye, piştre wê pehînekî lê bidin. Ji bo wê divê aliyê Kurd xwe ji dilnizmiya bila Sûriye mafê me binase rizgar bikin û bikînin gotina em amadeyê bi rêvebirina giştiya Sûriyeyê ne. Ger em vegerin ser aliyê Tirk, ew mecbûr e di demekekin de li Sûriyeyê bikeve nav pêvçûneke dijwartir, an jî leşkerên xwe û çeteyên xwe bi paş de vekişîne. Di şerê li derdora bendava Tişrînê de derket holê ku hêza çeteyên wê têrî têkbirina hêza Kurdan nake. Wê demê du rê li ber dimînin. Yan dewleta Tirk wê li dijî koalîsyona navdewletî rabe û leşkerên xwe bi xwe yekser û rasterast biajo nav şerê li hember Kurdan, an wê benî çeteyên xwe bikişîne û wan ji wir derxîne. Kurd ev zêdeyî du mehane li wê derê şerê parastinê dikin. Di vî şerî de bi serketin. İradeya tekoşerê Kurd bi desteka mezin a gel gihîşt asta serkeftinê. Êdî niha wê pêngaveke paqijkirinê were dest pêkirin. Tekoşerên Kurd êdî wê ji parastina gav bi gav derkevin û dest bi paqijkirinê bikin. Ev yek bi serxistina derdora bendava Tişrînê û min bicêre dikare heta girê Spî û Efrînê jî biçe. Bi gumaneke mezin wê koalîsyona navdewletî vê carê ji vê yekê re nebêje ez piştgiriyê nadim. Pêşketinên navdewletî niha dixwaze Kurd hinekê bigêjin mav û azadiya xwe. Dîplomasiya Kurd têkoşîna tê dayîn ev yek heq kiriye û bi dest xistiye. Tenê mane gavên wê yên pratîkî. Li roşilata navîn hêza kevnare dibe, kal dibe, dirize û diçe ne aliyê Kurd lê belê aliyê Tirk, Ereb û Acemin.
جخوا لنگه عالی عرب و عجم ده گوره دایه و او هول ددن چاوا لنگین خویل در و کار بن هین زیده تر لدر و بگرن چنده که دن تمن خواه بدن درش کرن. عالی ترکاتیه سرکویا گوره و الهویه یکو هنک پایینه کلی بدن و وی بشینن جی حق گریه. جبرگو او جسارت بخواه باوشه گوره جی پیرات تنیه. ترک بون. ترکیتی چاواکو چبونه که سخته یه جیانا خواه بگرتیه و ویرکی ناف دخواه دده جی سخته یه. اف 100 سالم بوی سخته بون و سخته کاری هاتن حتی بردوی دری گوره. او باش دزانن کو پاینک لوان وره داین و بکوین گوره کو چارکدن نکاربن سری راکن. جبو ویدی سادست دریج کرد مازدوم و دل برحم و دل نظم کرنه و دبیشن به دست ما بگرن داهن پاینک المندن و من نشینن گوره. دولت باحچلی اویه کاشکره گوت. گر ام آلوزیا ناف خواه چارسر نکن و وک سوریهی لما بکن. آلوزیا ناف ترکیهی چیه؟ ظلم و زورداری سر کردان و کمنته وانه. دراستی ده جمارا کردان 100 قاتشیا ترکان زیده تره. کرد قاسی 30 میلیون هنه و کرد براستی کردن. بخوینا خواه، بکونشو پین خواه، به هنرا خواه، به چاندا خواه کردن. لترک توننه. گر مروف نتوین دنجی درخینی ترکیه براستی ترک به دبه که 3000 جی تنبن. کسن لعسل خواه خیانت کرنه و ناوی ترک لخواه کرنه ایرو ترکیه او بریوه دبن. و دمیگر هر کس وکر سر اصلی خواه به جمارا خواه از زیده مافی کردان جیه هر کسی هیا کو لسر وی آخه ببشیان دار. دوی کرد ایدیده وجه دل نظمیه بردن و دست کسین اصلی خواه انکار کرنه نگرن. گر وی پایینک لالی ترکان وره دایم به جهنما وان کریه. اف 100 سالن خوینا گلان مشتن گل قر کرن تالان کرن ایشان ندید بواندان جیاندان ایدی دوی ترکی دیش خولی وره را کرن دوی لسر وی آخیج مزاپوتامیای حتی آناتولیا و تراکیا بناوی ترک و ترکی دی تشتک نمینه. کرد نمجبورن ترکان جکتنا گوری بفلتینن رزگار بکن باحچلی دبن وی پیواجوی دما هینکی دبنه دبیمینه ندیاره. دوی کرد پر بالدار بنکو گاوا به دست آلی ترک بگرن گویج گوری رزگار بکن بخوالنگن خواه نشمتن و نکوین گوری و اشترکتیه را خواه نکن گوری. اف 100 سالال پیشیامه دوی آکردان به دیروک و صاد خوازه دوی آلی کرد جی و صاد تف بگرن.